Guhdarvanên hêja roj baş. Navê min Rêzan e û hûn li Radyo Hip Hopa Kurdî dihisênin. Ez ê îro bernama xwe bi stranekî nû dest pê kim. Fermo. Ado û Zara hevalên herî baş bûn. Azadiya welat ji bo wan armanc bû. Dilê wan ji bo Kurdistanê lê dida. Dixwestin biçin serê çiya û bibin gerîla. Zara wek ciwanek hêja dihat naskirin. Di nav gelê xwe de gelkî dihat hezkirin. Derew û xerabî tune bû li ba wê. Tenê azadî bû armanca wê heta roja dawî. Ado ji wilo bû, tu ferqa wî tune bû. Maşallah ji Xwedê re biaqil bû weke şêr bû. Ciwanekî delal, her kes ji wî hez dikir û tu carî ji hevalê xwe ji xwe eciz nedikir. Rojek hat û ev her du heval qerar dan. Şervanî hêviyek mezin xistbû nawa wan. Ado goyan mirin, Zara goyan Kurdistan û tu tişt wan ji rêya wan vênedigeran. Hebû tune bû du ciwanên Kurd hebûn. Navê wan ciwana Ado û Zara bû. Yek bû heviya wan, yek bû xewna wan. Kurd no werin go bidin li dîroka jiyana wan. Hebû tune bû du ciwanên Kurd hebûn. Navê wan ciwana Ado û Zara bû. Yek bû heviya wan, yek bû xewna wan. Kurd no werin go bidin li dîroka jiyana wan. Rojekî Zara ji Ado re mesajek şand û got heval xwe amade ke wextê me hat. Niha here xwatir bixwazê ji malbat û dûre were ba min e me vegerîne welat. Ado kêfxweş bû yekser baz da çû mala xwe, mîzgîna xwe da wan û xatir xweştê û bavê xwe got yadê ya bo bi xatirê we ez diçim belkî şehîd bikevim lê ez ê we serbilind kim. Dûre destê wan maç kir û danî ser serê xwe, hevdû hembêz kirin û çantê avîşt ser milê xwe. Bavê wî got here lawo rêya we vekirî be heta azadînê wî welat tu jî ne we. Ado ji mal derket ku herî bazara Hinek çû di redêl Sebastian rast hat. Sebastian yekî gelkî sextekar bû, esrarcî û xayîn û mirovekî xerab bû. Hebû tune bû du ciwanên Kurd hebûn. Navê wan ciwana Ado û Zara bû. Yek bû heviya wan, yek bû xewna wan. Kurd no werin go bidin li dîroka jiyana wan. Hebû tune bû du ciwanên Kurd hebûn. Navê wan ciwana Ado û Zara bû. Yek bû heviya wan, yek bû xewna wan. Kurd no werin go bidin li dîroka jiyana wan. Sebastian Ado sekinan û got êvar baş. Niyeta wî bû ku Ado bixî rêya şaş bi qoqayîn û haş. Ket min eqlê Ado got birako ji te mifte erebe min bajo. Ado gona lê ev bi zorî hat xapan. Dûre siwar bûn û Ado erebe wî şixulan. Sebastian heşîşê xwe derxist û pêçand. Pêşî yekî de Ado piştre jî yekî bi xwe kişand. A Zara ji wê çaxê xwatirê xwe xwestibû. Niha li ber malê li benda Ado hazir bû. Saetê xwe nert û got gelo Ado li ku ma? Hevalê xwe meraq kir û telefona wî geriya. Rewşa Adoyî delal pir bi êş bû. Serê wî gêj bû, ber çavê wî reş bû. Welhasil dîsa heşîş kişand û pel gazê kir. Bi derbekî kontrola xwe wenda kir û qeza kir. Were lawo. Were gido berxê min o. Heyrana te lawo. Elo Ado, li wêt? Heval li kwêt? Ew bo qise nakey. Halo, Zara? Boy bizanî egir nayît min erom. Ez hatim heval, ez hatim. 5 deqî dî li wir im. De zû ke dey, dey were, lê re rawestawim. Delano, kurno mala vano Go bidin birano, min go go bidin ciwano Pey tiştên xerab hûn nekevin hevalno Li welat xwedî derkevin weke Zara û Ado Delano, kurno mala vano Go bidin birano, min go go bidin ciwano Pey tiştên xerab hûn nekevin hevalno Li welat xwedî derkevin weke Zara û Ado Belê hevalno. Heta careke din û bi hêviya careke din bi xatirê we.